Ji bernameya Şan û Zan careke din ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên Rojava TV bi xelekeke nû bi heftiyeke nû careke din em bûn mêvanên we. Bînerên bernameya Şan û Zan weke her heftiyê me pêşbazên nû ji we re amade kirine, me pirsin cûr bi cûr ji we re amade kirine. Berî ku em pirsê xwe bi we re parve bikin û mêvanên xwe bidin naskirin, navbereke biçûk û em ê li we vegerin. Bîneran, gelo mêvanê me kî ne, asta wa bi çi rengî ye, amadekariyên wan yên vê heftiyê yan jî îro ji bo bernameyê me bi çi rengî ye, ka em wan nas bikin. Win bi xêr hatine bernameya Şanûzan. Sax bi Rabbî ser çav. Sax gelek spas. Ka em we nas bikin, vera temaşevanên me jî we nas bikin. Ez mamoste Siltanê me. Siltanê Mihemed. Ez ez û keçika xwe hatine hêlma. Serçava. Em dixwazin tevlî vî bernamecê bibin, piçkî melumatê xwe vegerînin, em ji xwe tişkî nû em çêkin. Qezenc bikin. Hûn xêr hatin mamoste Sultanê. Te got hêlma keçika te yê? Hêlma ka xwe bid naskirin tu jî? Navê min Hêlma ye, ji bajarê Qamişlo me. Ez gelekî kêfxweş bûm min ku îro hatim ser bernameya we a Şanûzan. Gelek spas Hêlma. Te û dayika xwe îro hûn hatine. Wilo xwesteka we hebû ku hûn her du bi hev re tevlî bernamecê me bibin. Baş e. Hêlma û Siltana hûn ê navê çi şehîdî li tîma xwe bikin? Şehîd Şepal. Şehîd Şepal. E. Ew jî merivê we ye Ew e ji malbata me yê, malbata Hêlma yê. Ew şehîd ket serê kaniyê. Me dixwest navîna em li grûpê xwe kin. Baş. Em bi rêzdarî tevahî şehîdên xwe û Şehîd Şepal bi bîr tînin ku navê tîma xwe kirin tîma Şehîd Şepal. Ka bê kî li himber we ye îro? Hûn jî bi xêr hatine bernameya Şanûzan. Gelek spas. Îro li himber we Hêlma û Siltana ye xwe dan naskirin. Ka hûn jî xwe bidin naskirin bê ka xwesteka we bi çi rengî bû ku hûn tevlî bernamec bûn, menewiyatê we çawa ne, amadekariyên we bi çi rengî ne, em we nas bikin. Navê min Cûdî Îbrahîm e, endama Rakandina Ol û Baweriyê. Îro ji xwe gelek spas, em kêfxweş bûn em tevlî vê bernameyê bûn. Ji xwe em dixwazin zanista xwe ji xurt bikin û gelek spas ji bo tevlî bûn. Xêr hatî Cûdî. Hevala te? Navê min jî Kînde Kenan e, ez jî ji Qamişlo me, karmendekî Navenda Lêkolîna Kongra Îslama Demokratîk im. Ser çava Kînda. Tu Cûdî we xwe baş hazir kiriye ji bo bernameyê ya na? Erê. Baş e. Her du jî di Kongra Îslama Demokratîk kar dikin. Yek endama ragihandinê ye, yek jî endama lêkolînê ye. Endama lêkolînê helbet wê tije zanist û melumat bin. Kînda hûn ê tu cûdî navê çi şehîdî li tîma xwe bikin? Şehîda Dînîz ji xwe li bajarê Şêx Meqsûd şehîd ket di bûyera îsal de 2026. Baş. Şehîd Dînîz, Şehîd Şepal careke din em bi rêzdarî wa bi bîr tînin ku navê tîmê me yê îro ne ku ji Cûdî û Kînda li himber Hêlma û Siltana pêk tên. Wen forma yan jî zagonên bernameyê zanin yan na? Em hinekî we bidin naskirin. Kînda û hêlma wê li ser zingil bin. Gerek destê we bi vî rengî li ser masê be. Çar wê pirs bê, çar vebijêrkê me hene kînda û hêlma. Heta ku ez vebijêrka çaran nexwînim, wan zingil nadin. Ji xwe we li zingil da ya kê bilez be wê maseya yî pêkeve, pirs wê ji wê tîmê pê re be, wê şêwra hev bikin, bersiva rast jî hilbijêrin. Qonaxa yekemîn heşt pirsê me hene. Heşt pirsin, her pirsek di sit puanî ê ku bersivê bide wê bistîne. Qonaxa duyem jî hezûre ye mamik. Her tîmek mamikek e. Pişt re jî stranek me amade kiriye, me wê stranê pêxin ka ev stran ya kê ye û nê navê hunermend ser wê kaxeta li ber xwe deynin. Qonaxa dawî jî wê Cûdî hari ser zingil li hember Siltana, ew jî heşt pirs in, her pirsek di sit puan li ser e. Hûn li ber ketin? Ya girîng ku destê we li ser masê be, heta ku ez vebijêrka çaran nexwînim, hûn zingil nadin. Hûn amade ne? Em dest pê bikin. Kam ê dest pê bikin? Pirsa me ya yekemîn çi dibêje bala xwe bidênê. Û bi gotinê pêşiya we bihîstiye. Gotinek pêşiya me ji we re aniye lê me temam nekiriye hûn ê temam bikin. Gotina pêşiya temam bikin dibêje çermê gur bi avê reş nabe yan jî spî nabe yan jî gurî nabe yan jî xera dibe. Tîma Şehîd Şepal şêwira xwe bikin tu dayika xwe çermê gur bi avê gelo reş nabe, spî nabe, gurî nabe yan jî xera dibe. Kîjan vebijêrka spî nabe? Min e hûn bê tesbît em ê tesbît bikin hûn nima karin jê vegerin. Em tesbît bikin ji were. Xeyarat tiştin hene? Dema we nema ev her çar xeyarat in. Tesbît bikin. Na na gurî nabe. Gurî nabe. Tesbît bikin. Tesbît bikin. Tevjêrka ce ji were tesbît bikin dibêje çermê gur bi avê gurî nabe. Gelo bersiva wa rast e yan şaş e lê Bersiva we jî bersivek şaş e. Bersiva rast spî nabe. Bersiva we ya destpêkê bersiva we ya destpêkê rast bû. Bersiva we rast bû. Lê bersiva a gurî nabe şaş bû. Lê spî nabe destpêkê hêlma got jî lê te got na gurî nabe di saniyên dawiyê de lê te Bersiva rast jî çermê gur bi avê spî nabe. Ev ji bo çi hatî gotin? Gotinê pêşiya gava ku hatine bi wate hatine, bi mana hatine. Yanî însanekî ku çiqesî ne baş bi, tu çi jêr bikî jî wê ew başî li ber çavê xuya nebe û baş jî nabe. Lê bersiva rast jî pirsa we şaş bû, ji xwe bersiva rast jî spî nabe. Baş e. Niha jî em ê derbasî pirsa diduwa bibin. Hûn amade ne jê re? Pirsa me ya di dua çi dibêje? Bala xwe bidênê pirseke zanistî ye, hêsan e, xweş e, dibêje di laşê mirov de çend hestî hene? Di laşê mirov de çend hestî hene? Gelo 189 hestî hene yan jî 106 in yan jî 206 in yan jî 306 in? Kînda Zingil ji bîr kiriye. Careke din tîma şehîd Şepal ji bo we ye. Çend histî di laşê mirov de hene? Encama sêyem 206. Hûn tesbît dikin? Bê got şêwra ca xwe bike. Na na vê neqê tesbît dikin. Vebjêrka C ji we re tesbît bikin. Dibêje di laşê mirov de 206 histî hene. Gelo agahiyayê rast e? Bersiva wa jî bersiveke rast. Xwe mirovê ê balix piştî 18 sala yanî taybet nexma gava ku zarok çê dibe hestiye wî ne 206 in bi rastî di navbera 270 heta 300 hestî di laşê wî zarokî de hene lê gava ku mezin dibe ew hestî tên hilandin dem ji dibin bi hev re ku dema balix dibe Tenê 206 histî di laşê mirov de dimînin. Histiyê herî dirêj jî ev histiyê fext e, ê rehnê ye. Yê herî biçûk jî histiyê herî biçûk jî histiyê ê guh e dibêjim. Ev jî weke agahî yê herî biçûk jî ê guh e. Yanî bi vî rengî wê bernama me derbas be. Ti pirsê we hene? Em berdewam bikin. Kînta te nas kir mesele çi ye? Destê xwe xurt bikî. Baş e. Pirsa me ya sêyemîn bela bê ser ekranê. Pirsa me dibêje kê gotiye şoreş ne sêveke ku dema gihiştî dikeve divê tu wê bixe. Vebjêrka a dibêje Nîlson Mandela gotiye yan jî Qazî Mihemed gotiye yan jî Lînin gotiye yan jî Che Guevara gotiye. Tîma Şehîd Dînîz te çima zingil neda? Kê ev gotin gotiye şoreş ne sêveke dema ku bigihêje ya jî bine dice wê bikeve divê tu wê sêvê bixe. Nilson Mandela ye, Qazî Mihemed e, Lînê ne yan jî Che Guevara ye. Guevara jî çi dikare? 5 saniye oman. Lînîn. Hûn tesbît dikin? Tesbît e. Ji xwe ev her çar kesê ku hatine ser ekranê şoreşger bûn û gelek gotin jî gotine. Lê ev gotina li ser şoreşê hatiye gotin gotiye şoreş yanî ethewre leyse yanî ne sêveke tu bende wê bîn heta ku bine dice bikeve divê tu wê sêvê bixe. Lê ev gotin gelo ya lînê ne ya na em ji wir dibêjin bersiva we bersivek şaş e. Bersiva rast ya vê pirsê bera bê ser ekranê ku ew jî çî Gîvara ev gotina han li ser şoreşê gotiye. Baş e? Neh destpêka bernameyê xemê nexwin. Bera dest we têkeve ser zingil de hûn bielimin bê form çilo birêve diçe hûn ê zanibin. Hêlma û kînda hûn zanibin nizanibin li masêxin dûra hûn ê bihizirin. Dibe ku dayika te zanibe dûra hûn ê bihizirin hûn ê zanibin bê bersiva rast çi ye. Em berdewam bikin. Pirsa me ya çara bela bê. Pirsa me dibêje devera aliyan li kîjan herêma Kurdistanê ye? Devera aliyan. Gelo li parêzgeha Hesekê ye yan jî li Kobanê ye yan jî li Efrînê ye yan jî li Deşta Heranê ye? Tîma tîma şehîd Şepal. Devera aliyan li kîjan herêma Kurdistanê ye? Parêzgeha Hesekê ye, li Kobanê ye, li Efrînê ye yan jî li Deşta Heranê ye? Deh saniyê we man. Pênc saniyê we man. Hê? Dî, Deşta Heranê. Vebjêrka de Deşta Heranê ji we re tespît bikin, pirs dibêje devera aliyan li kîjan herêma Kurdistanê ye? Yanî parêzgeha Hesekê jî heye û Kobanê heye û Efrîn jî heye û Deşta Heranê jî heye. Niha destpêkê we nas kiriye bê ka devera aliyan li ku ye ya na. Li ku ye kînda wicûd? Ew aliyê Dêrikê. Li aliyê Dêrikê ye. Devera Dêrikê Kerbespiye. Aha, yanî gereke li ku be bersiva rast? Hesekê. Parêzgeha Hesekê. Lewma jî bersiva wa bersivek Şaş. şaş. Herêma aliyan ku dikeve wê sê sêkoşeya sînorî di navbera Sûrî û Iraq û Tirkiyeyê de. Lewma jî bersiva rast parêzgeha Hesekê ye. Pirseke hêsan e. Devera aliyan li aliyê koçerat te dî koçerat jî hene, aliyat jî hene. Lê ew alî bi xwe yanî weke parêzgeha Hesekê tê hesabin. We bersiva rast zanîbû lê we zingil qezenc nekiribû. Gereke te dîqet ve bêtir. Em berdewam bikin. Pirsa me ya rêzê çi dibêje? Pirsa me dibêje kijan bajar wekî paytexta pêşesaziya Sûriyeyê tê nasîn? Elme yanî pêşesaziya Sûriyeyê. Gelo Şam e, Hesekê ye, Heleb e yan jî Hema ye? Hêlma careke din. Hêlma kijan bajar weke paytexta pêşesaziya Sûriyeyê tê nasîn? Şam. Şam e, Hesekê ye, Heleb e yan jî Hema ye? Na keçê. Heleb. Heft, şeş, Hûn tespît dikin. Ji we re Helebê tespît bikin. Divê Heleb weke paytexta pêşesaziyê ye, yanî sînaat û mîhn lê pir in. Gelo Heleb bersiv rast e? Cawê digo Şam e, lê Hêlma digo Heleb. Bersiva Hêlma jî bersivik rast e. Yani her kes dizane li Helebê cê sînaat û nesîc û hedadî û gelek mihin li Helebê cê sînaetê gelekî navdar e. Bersiva ra jî bajarê weke paytexta pêşesaziya Sûriyeyê Heleb tê naskirin. Geleke sînaat û Karker bi destê xwe çixulin, lewma jî Heleb weke medîna sînaiyê ku nesîc û xîda û hendese û her wekî kîmya jî lê kîmyayat lê tê kirin. Bersiva hêlma jî bersiveke rast bû. Hûn amade ne? Kînda, pirsa me ya dirêzê de çi dibêje? Bela pirsa me bê. Pirsa me dibêje girava Extemarê li kîjan bajarê Bakurê Kurdistanê ye? Girava Extemar gelo li Amed e yan jî li Wanê ye yan jî li Êlih e yan jî li Colemergê ye? Hêlma. Girava Extemarê li kû de ye Hêlma? Vî wan. Hûn jê piştrast in? Ne gelekî. Ji ber ku wan bêtir behr lê hen wana. Belkî li wê dekê bin. Hûn tespît dikin? Wa ne ji wa re tespît bikin. Dibêje girava Extemarê yanî çima te got ji wan û av lê heye yan meselen wan bi çîroka Extemar vehîstî we? Çîroka Extemarê çîrokeke xortekî hiş yanî hiş keşkeke qîza padîşahekî dikir. Melekekî ermenî bû. Navê Temar bû. Her roj di nava avê re ew jî li aliyê wî ya liyê avê bû. Derbas dikir ew avaya da ku wê keçikê bibîne, wê jî fanoz jê pê dixist. Li gorî ku çîrok hatiye gotin. Piştî ku bavê wê qeralekî Ermenî bû bihîst, ew fanos di rojeke bahoz û av gelekî nerehet bû. Yanî av heyicî bû, tofan bû. Li bir ciyekî ku ku ew xortaya di wir de bifetise wîna gotiye ax temar. Lê bersiva rast jî bersiva bera bê ser ekranê ku wan e. Ew li walî Wanê bû. Xort li walî Wanê bû û ew li vî yalî bû û di nava çem re hero ew derbas dikir lê dawî bi xemgînî ew çîroka wa derbas bû. Kînda û Hêlma ji xwe di vê qonaxê de du pirsê me mane. Kînda tu jî liza xwe bik ku dikaribe zingil heciz bike. Em berdewam bikin. Em berdewam bikin. Tîma Şehîd Dîniz. Hûn amade ne? Pirsa me ya dirêjê de çi dibêje? Dest xwe bên ser masê bi vî rengî, pişkî dûr Dibêje kijan beş ji çav rengê wê diyar dike. Kijan beş ji çav rengê wê diyar dike. Yani kijan beş dihêle ku rengê çav şîn be yan jî eselî be yan jî reş be. Gelo tewrên çav e yan jî îrse an ku qezehî ye jêr dibêjin yan jî lens e yan jî korne. Careke din tîma Şehîd Şepal kîjan beşê çav kîjan beş ji çav rengê wê diyar dike. Lens. Hûn tespît dikin. Ji ware lens. Tespît bikin. Ji ware lensê tespît bikin. Vebjêrka C. Vebjêrka C wan tespît bikin. Lensê ji ware tespît bikin. Hevkarên me yên rêcê bera vebjêrka C lens ji ware tespît bikin. Gelo we nas kir pirs çi ye? Yanî kîjan udû di çav de ew rengê çav tehdîd dike. Ew dibêje lens yan jî edese, edesa çav. Lê bi xwe kî rengê çav diyar dike? Bersiva wa ji xwe bersivek Bersiva wa jî Gelo bersiv şaş ya rast e bersiv şaş e. Kîjanekîn da? Dijim qezehiye. Qezehiye. Qezehiye bera bersiva rast bê ser ekranê ku ew jî rengê çav diyar dike. Te dî hinek mirov hene çavê wan şîn in, hinek hene qehweyî ne, hinek hene zer in. Ew rengaya jî qezehiya wan wê rengê han diyar dike, rengê çavê te çi rengî be, ew qezehî reng diyar dike. Pirsek tenê di vê qonaxê de maye û me qonaxa xwe bi dawî bikin wê hêlma jî ser zingil rabe. Wê dora cudî bê. Dergo kînda pê re nagihêje. Te amade ye kînda? Pirsa me ya di rêzê di bera bê dibêje di kîjan olê de Şemî yan jî roja Sebtê wekî roja pîroz a bêhnvedanê tê hesibandin. Roja Şemî li ba kîjan olê? Gelo li ba Xiristiyaniyan e yan jî li ba Îslamiyan e, li Muslimîna ye yan jî li ba Cihûyan e yan jî li ba Budîzmê ye. Tîma Şehîd Dînîs roja Şemî li ba kê weke roja bêhvedanê tê naskirin? Xristiyanî, Îslamî yan jî Cihûtî yan jî Budîzm. Dibêjim cihûn. Cem cihû Tespît bikin. Vebjêrka cej ware tespît bikin. Dibêje li ba cihûyan roja şemiyê weke roja bêhnvedanê. We pirs nas kiriye dibêje çi? Yanî kîjan roj li ba kîjan li ba va ola roja şemiyê weke roja bêhnvedanê ye. Xiristiyanî kîjan rojê roja bêhnvedanê ye li ba wan? Roja lehdê yekşemê û li ba me misilmanan îne lê li ba we li vir dimîne cihûtî û budîzmê. Gelo budîzm kîjan roja bêhnvedanê ye li ba wan? Ji xwe bersiva we bersivik rast li ba cihûyan roja şemiyê weke roja bêhnvedanê ye li ba wan ko xwe rehet dikin. Li vir qonaxa me ya yekê bi dawî bû. Berî ku em derbasî qonaxa xwe ya duyemîn bibin û em nas bikin bê ka bi çi qeysî li pêşiya we ne, em ê piwana bînin ser ekranê ku hûn karibin bi wa bi wa jî bigihênê. Lewma jî bînerên bernameya Şanûzan navbereke biçûk û em ê li we vegerin. Gelo tîma Şehîd Şepal çend puan bi dest xistine û tîma Şehîd Dîniz çend puan bi dest xistine? Ew jî hesabatê xwe bikin ku karibin pêşbaziyê bi hev re bikin. Em ê puanê wa bînin ser ekranê. Bê her kes çi qeys puan bi dest xistine. Tîma Şehîd Şepal 600 puan bi dest xistiye, sê bersivên rast dane. Li hemberî tîma Şehîd Dînîz 200 puan ew jî pirseke tenê rast bi dest xistiye. Li hîna ev ya qonaxa ya yekemîn e. Qonaxa herî hîstiyar ku puanê wê bilind in ew jî puanê an jî qonaxa duyemîn e. Hûn amade ne jê re? Hûn jî amade ne? Bila mamka ewil ji we re be ya ji we re be? Baş e. Bela mamika ewil ji we re be. Ez ê mamikê bixwînim du cara. Hûn li ber ketin 30 sanî bore ye. We bersiv da da, we bersiv neda ji xwe we neda. Hûn amade ne? Bala xwe bidênê. Mamika me çi dibêje? Mamika me dibêje dibêje ne qeral e ne serok im. Ne qeral im ne serok im lê sed can li pey min dimeşe. Ne qeral im ne serok im lê sed can li pey min dimeşe. Roj bi çiyayan re digerim şev jî bi stêrkan re vedigerim. Hûn li ber ketin. Dubare bikim. Dibê ne qeral im ne serok im lê sed can sed rih yanî can li pey min dimeşe. Roj bi çiyayan re digerim. Roj bi çiyayan re digerim û şevê jî bi stêrkan re vedigerim. Çi tişt e? Dema we dest pê kir. Ne qeral im ne serok im lê sed can li pey min dimeşe. Bê roj bi çiyayan re dimeşim û şev jî bi stêrkan re vedigerim. Pênc saniye we man. Ewr. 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 Tîma Şehîd Dînîz dibê bersiv ya mamika me ewr e. Lê em dibêjin bersiva we bersivek Em bên ba we. Hûn amade ne? Dibê tac li ser serî ye lê ne padîşah e. Tac li ser serî ye lê ne padîşah e. Her dem li pêş e lê ne serbaz e. Her dem jî li pêş e lê ne serbaz e. Lê ger ew rawiste her kesê pê re jî radiwiste. Dubare bikim ji we re. Tac li ser ser e lê ne padîşah e. Her dem jî li pêş e lê ne serbaz e. Lê dema ku ew radiwiste ê pê re jî radiwistin. Dema we dest pê kir. Dibêje tac li ser serî ye lê ne padîşah e. Her dem li pêş e lê ne serbaz e. Lê ger radiweste ew jî radiweste. Rok tîma şehîd Şebal dibêje bersiva we rok e. Gelo bersiv rast e yan na? Bersiva we jî bersiveke şaş. Her du tîma jî bersiva şaş da. Lê berî ku em stranê pêxin Em ê bersivê rast bidin we. Niha a we dibêje çi? Dibê ne qeral im ne serok im lê sed can li pey min dimeşe, roj bi çiyayan re digerim, şev bi stêrkan jî vedigerin. A we jî muhneyeke, pêşiyeke ku ew jî pêşiya yan jî muhneta şivantiyê ye. Kesê ku şivan. Tamam? Ê şivantiyê dike. Tedî bi roj dirit çiyayan venager heta ku rova stêrk diçe. Ya we jî nêzîkî wê ye. Dibêje tac li ser serî ye ne padîşah e, her dem li pêşî ye ne serbaz e, lê ger ew dirawiste her kesê pê re jî re dost e. Ew lawira di nav pez de jî dibêjin mirya e. Mirya hûn zanin çi ye? Te dî du quloçî hene weke tacekê li ser e û dibê hertim li pêşî te dî ê ku ew dimeşe lê ne serbaz e, lê gitsekine lawir yan jî pezê pê re gitsekine. Bersiva we jî a Mamika we miriya e. We her dua jî şaş da. Ana mê stranekê pêxin. Hûn ê navê hunermend li ser wê kaxiza li ber xwe deynin. Hûn amade ne? Hûn navê hunermend zanibin hûn ê li ser kaxizê deynin. Kerem kin strana me pêxin. Eger dinya hemî gul bin gule dinê besî min e. Eger dinya hemî gul bin gule dinê besî min e. Guh nadime gotinê di xelkê madem gulê bi dilê min e. Guh nadime gotinê di xelkê madem gulê bi dilê min e. Ev bû strana me ya vê heftiyê ku tîma Şehîd Şepal û Şehîd Dem nema. Her dua tîma jî bersiv wek hev daniye ku wan jî daniye Ev hunermendê kostranê dibêje Ayaz Yûsif e. Gelo bersivê we rast in yan na? Ji xwe em ji her dua dibêjin jî bersivê we bersivê we bersivin rast in. Ayaz Yûsif bersiva rast. Straneke gelekî xweş e. Heger dinya tevî gul be, gulek tenê besî min e. Vê carê ca te danî hêlma. Te zanîbû hunermend kî ye? Wê zanîbû straneke kevn e Ayaz Yusuf Zaxoyî ew jî ji Başûrê Kurdistanê ye gelekî stranên xweş gotine. Li vir jî we mamik bersiv neda lê her du tîma jî bersiva stranê da. Careke din em ê puwana bînin ser ekranê ka ku zanibin berî qonaxa dawî puwanên wa bi çi rengî birêve diçin. Navereke biçûk û me puwana bînin ser ekranê. Bînerên me niha jî puanên me amade ne ê qonaxa duyemîn in bela bên ser ekranê. Li vir her kes 300 puan li xwe zêde kirin ku bû 900 li hemberî pêsidî lê niha jî qonaxa herî histiyar û Pirsên zehmet mane. Hûn jê re amade ne? Niha jî wê Siltana bê ser zingil. Li vê tîma Şehîd Deniz jî wê Cûdî bê ser zingil. Cûdî kînda ne gelekî bilez bû. Ê te gereke tu bilez be. Û li vir jî hêlma bilez bû bi rastî. Ez gelkî ne. Gelo ca ka tê bilez be li hember wê yan na. Destê xwe her du hinkî vegerînin bi dawî de ji bo ku em mafê hev nexwin. Destê xwe tamam a baş e. Hûn amade ne? Qonaxa dawî ew jî heşt pirs me ji we re amade kirine. Niha jî her du tîmê me ge amade bin bela pirsa me ya yekemîn bê ser ekranê. Pirsa me ya yekemîn dibêje Kîjan Fer'ûnî piştgirî da îbadeta Xwedawend Etûn? Kî bû? Gelo Tût Enex Emûn bû yan jî Ixnatûn bû yan jî Remsîsê Sêyem bû yan jî Remsîsê Duyem bû? Tîma Şehîd Dînîs kê piştgirî da îbadeta Xwedawend Etûn? Tût Enex Emûn bû, Exnatûn bû, Remsîsê sêyem bû yan jî yê duyem bû? Deh saniye we man. Çar, sê, Tesbît bikin a a. Vebjêrka a. Tût Enex Emûn ji we re tespît bikin dibêje wî piştgirî da îbadeta Etûn ew jî bersiva we bersivik çima şaşê hêbû? Exnatûn piştgirî da. Lewma jî bersiva rast berabê ser ekranê ku Exnatûn bû. Exnatûn bû ew kesê ku piştgirî da îbadeta Etûn a esnama bû ji xwe. Belkî evaya di filmê User re derbas bû. Exnatûn bû ew kesê ku di mebedê de bû. Wî piştgirî dida îbadeta esnama jî Etûn. Baş e. Etûn yanî xwedawend Etûn wî piştgirî da ku piştgiriya îbadeta wî bikin. Bersiva rast jî Exnatûn bû. Em berdewam bikin? Berdewam. Ya. Pirsa dirêzê de bela bê. Bala xwe bidin ev pirsa bê û baş fêmkirin bidin heta ku karibin bersivê bidin. Dibê gava ku mirov biryarekê li şûna hestan li ser bingeha delîl û mentiq bigire jê re çi tê gotin. Yanî li tenişta ku mero biryareke li dewsa atîfê bigire bi delîl û mentiq ew çi jêr tê gotin? Ramana rexneyî tê gotin yanî tefkîrên neqdî yan jî ramana a hestiyarî tê gotin yan jî ramana hetsî tê gotin yan jî ramana afrînerî tê gotin. Tîma şehîd Şepal ew biryara gotin şûna hestiyariyê bigire bi delîl û mentiq çi jê re tê gotin, çi tefkîr e? A talî bes tercüma çi? Ramana afrînerî a îbdaî yanî tefkîr el îbdaî yan tefkîra a hestiyarî ye yan jî tefkîra hetsî ye yan jî ya a rexneyî. Asî. Ramana hetsî. Ji ware tesbît bikin dibêje ramana hetsî ew ramana yan jî tefkîra hetsî wextê gava ku mesela biryarekê tu bigire ji dêva got atîfê bikar bîne delîl û mantiq deste hebe ew çi tefkîr jêr tê gotin a rexneyî yan jî ya a hestiyarî atifî ye yan jî a hetsî ye yan jî ya a efrînerî ye yan jî ya a îbdaî ye Ew dibêjin a hetsî ye lê em dibêjin bersiva wa bersivek şaş. Kîja ramana a gote bersiveke bi mentiq û delîl bigire bersiva rast jî a rexnî ye. Tefkîr neqdî. Tefkîr neqdî. Delîl û mentiq deste diheve li hemberî atîfê hestiyariyê. Bersiva wa jî bersiveke şaş. Lê a rast Ramana rexneyî. Hûn amade ne? Em berdewam bikin. Em berdewam bikin pirsa me ya di rêzê de çi dibêje? Bala xwe bidênî. Amade bin. Dibêje kîjan beş ji rewika sûsê tê bikaranîn ji bo amadekirina şerbeta wê. Wextê gava mero ereqsûs çê bike kîja beş ji neptê tê bikaranîn. Gelo pelê wê ne yan jî kulîlkê wê ne Yan jî tova wê ye yan jî reha wê ye. Careke din tîma şehîd ge ew lêxi tu nikar lêxi. Divê tu berî wan lêxi. Kîjan beş tê çêkirin ji bo ku em ereqsûs çê bikin kîjan beş ji dara wê neptayê tê bikaranîn. Pelê wê ne, kulîlka wê ye, tova wê ye yan jî rehê wê ne. Pel hema pel xitê Heft saniye we man Siltanê. A. Hûn a pelê wê tesbît bikin. Tevjêrka a ji we re tesbît bikin dibê mero pela bi kar tîne. Pela bi kar tîne da ku mero ereqsûs çê bike. Hûn zanin ereqsûs çi ye ne? Şerbeta sûsê ku bêtir li ba me di kîja mehê de Meha rojiyê navdar dibe. Meha rojiyê ye. Lê ji çi tê çêdikirin? Ew dibêjin ji pel lê em dibêjin bersiva wa bersivek Nebê şaş. Şaş. Ji ku çê dibe Cûdî? Bersiva rast bera bê ser ekranê ku ew jî ji rehê wê neftê tê çêkirin. Ji rehê wê tê çêkirin. Hela xisûs nizam kêfa we jêr tê nayê. Gelek caran gelek kêfa we jêr tê di meha rojiyê de bêtir li ba me tê bikaranîn ew jî ji rehê wê tê çêkirin. Pirsa di rêzê de hûn amade ne? Hûn jî amade ne? Mamoste Sultanê destê xwe piçkî vegerî ser masê ji bo ku tu mafê wa jî nexwe. Pirsa me ya di rêzê bela bê dibêje kîjan di navbera kîjan du welatên Ewropî de bi gavekê li ser kolanê dikare sînorekî derbasî bajarê din bibe. Tu bajar li tenişta hev in, tu gavkê bavêjî diket sînorê din de. Gelo Belçîka û Holenda ye, Ferensa û Îtalya ye, Almanya û Polenda ye, Nerwic û Swêd e. Tîma Şehîd Dînîz. Kîjan ji va her du bajaran e sînorek di orta wa de tu gavkê bavêje tu ket bajarê din. Kîjan Belcîka Holenda ye, Fransa û Îtalya ye, Almanya û Holenda ye, Nerwic û Swêd e. Asî tespît bikin Almanya û Holenda. Vebjêrka C ji ware tespît bikin dibêje Almanya û Holenda ye ew her du bajarên ku te dî meselen em bêjin ev bajareke di gavekê bavêjê diket bajarkî din de. Dibêje Almanya û Holenda ye lê em dibêjin bersiva wa bersivek Şaş. Bersiva rast kîjanê hêlma? Belcîka û Holenda. Gelo rast yan na rast. Belcîka û Holendayê tenê îşaretek danîne di hundirê kolanê de îşareta zaid e tu ji vî kar têkevî. Lê ême elhemdulillah li deverê me Malek jî heye di wê derê. Malek heye ji xwe di hundirê wê malê re ew malaya di du dewleta de ye. Deriyê wê re derbas dibe di hundirê her du cinsî jî birine wa agahiyê kîndal ser hebû lê nizanîbû bê kîjan welat e. Ew jî bersiva rast Belcîka û Holenda ye. Niha di vê qonaxê de çar pirsê me mane. Hûn jê re amade ne? Amade ne. Ya. Pirsa dirêzê de çi dibêje? Pirsa dirêzê de dibêje li gorî biryarên Konferansa San Remo endamtiya Sûriyeyê û Lubnanê ji bo kîjan welatî re hate dayîn yanî kîjan întîdaba kîjan dewletê de. Gelo di bin ya Brîtanyayê de yan jî ya Fransayê de yan jî ya Amerîka yan a Îtalya. Tîma şehîd Şepal pirs ji bo we ye. Bêj. Bî ya Fransa. Bî ya Fransa. Sûrî Lubnan ket bin întîdaba Fransî de. Mixwendî mamoste dîrok. Sala kîjanê de bû muhtemelê San Remo de? 1919 ya 20. 1920 de muhtemelê San Remo li bajarê San Remo ye piştî herba yekemîn kesê ku di şoreşa yekemîn de bi ser ketin qaidê wê kom bûn qaidê wê kom bûn wan jî em bêjin ew Osmanî memleka Osmanî ya jî împaratoriya Osmanî tiştê ku di bin destê yê de bû piştî hilûşandina yê li xwe par kirin. Lê Sûriya Lubnan ket bin destê Fransayê de. Gelo rast e yan şaş e? Lê bersiva wa jî bersiveke rast e. Sûriya û Lubnan di bin întîdaba Fransî de man û Filistîn û Iraq ket bin kîjan întîdabê de û beşek ji Urdun ya Brîtanyayê de. Ew jî di sala 1920 de bû. Pirseke piçkî girêdayî dîroka kevn û olê ye. Pirsa me çi dibêje? Bala xwe bidinê gelê oldaran. Dibêje kî yekem kes bû ku salnameya hicrî bi kar anî? Gelo Hezretî Mihemed bû selewatên Xwedê li ser bin, yan jî Usman bin Efan bû, yan jî Umer ibnul Xettab bû, yan jî Ebu Bekr bin Hureyra bû. Sedîq. Pirs ji bo we ye. Hezretî Mihemed bû, selewatên Xwedê li ser bin, yan jî Osman bin Efan bû, yan jî Umer Umer ibn Xettab bû, yan jî Ebu Bekr Sedîq. Umer ibn Xettab bû. Em tespît bikin bersiva sî. Bersiva sî her du jî di karmendê saziya olî ne dibêjin vebjêrka cej wara tespît bik Umer bin Xettab ew yekem kes bû ku salnameya hicrî bi kar anîn. Hûn jê piştrast bin Kînda û Cudî. Salnameya hicrî hûn zanin bê çi ye ne? Bersiva wa jî bersivek rast e. Ömer bin Xettab ew yek. Karim bûyerayê bêjim. Eh, kerem bik mamoste. Ji ber ku piştî Hezretî Pêxember wefat dike li hev kom dibin dibêjin yanî ji ber ku ehlî kîtab êdî jî herkî li ser mîladî dimeşin ew jî dibêjin em dikarin ji bo xwe tarîxekî dest pê kin ew yek wê ku dibe dema ku pêxember hicret dike bijî ji wê rojê de dîroka me yanî yan jî teqwîma me ji wir de dest pê dike Teqwîma hicrî. Tabii ki a pêşinyarê Umer ibn Xetab bû. Umer bin Xetab bû ji wê çaxê û niha de jî teqwîma hicrî hate destpêkirin ku tu dibêje û bersiva rast jî bersiva te rast bû. Pirsê me hîna mane hûn jê re amade ne? Pirseke hêsan e zanistî ye bala xwe bidinê pirsa me çi dibêje. Pirsa me dibêje hêlma û siltanê li hember Cûdî û Kînda dibêje kîjan organ ew e ku meznahiya wê nayê guhertin. Gelo poz e yan jî çav e yan jî dev e yan jî guh e. Cudî pirs ne ji te re ye. Organ udû ye. Kîjan organek hol di laşê mirov de meznahiya wî herî kêm wek xwe dimîne yanî mezin nabe gelekî. Çav, avî. Çav mezin nabe hêlma. Raste berabî. Hê? Bî. Hûn tesbît dikin? Tevgerka be ji wara tesbît bike dibêje çav. Mezin nabe. Poz û guh ez dibêjim hema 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 insan Mezin dibin. Heta merinê jî mezin dibine. Dev jî belkî dibe ku mezin be lê bersiva wa bersiva çav bersiva wa jî bersiveke rast. Ortanî bû bersiva rast. Cûdî nikarî. Bersiva we rast e. Niha jî pirsa me ya dawî hûn jê re amade ne ku ew jî girêdayî olê ye. Pirsa me çi dibêje? Pirsa dawî dibêje Qur'ana pîroz yekem car li kîjan welatî hate çapkirin? Erebistana Siûdiyê, Misir, Îtalya, Sûriye. Tîma Şehîd Şapal careke din zora we bir. Qur'ana pîroz yekemîn car li kîjan welatî hate çapkirin? Her du karmendê olê ev pirs ji we çû wela. Hevjêrka A Erebistana Siûdiyê. Tespît bikin hêlma. Ji we re tespît bikin dibêje li Erebistana Siûdiyê yekemîn car Qur'ana pîroz hate çapkirin. Lê em ji we re dibêjin bersiva we bersiveke şaş. Cara yekemîn li kû de hat çapkirin? Bersiva rast bira bê ser ekranê ku ew jî li Îtalyayê ye. Li Îtalya sala bi taybet li Medîna El Binduqiye sala 1537 mîladî de hate çapkirin. Lê ew çapahan nehate belavkirin. Paşe bi destê misilmanan li Rûsyayê sala 1787 de hate çapkirin û piştre li Misrê jî hate çapkirin. Lê bi vî awayî bersivê me yan jî pirsê me bi dawî bûn. Bername bi dawî bû. Hûn jê aciz nebûn. Hîna berdewam bikin. Bîneran li vir em gihiştin dawiya qonaxa xwe ya sêyemîn jî. Dê berê ku careke din em puana bînin ser ekranê vê ka kîjan tîm puanê wê bilind in. Navereke biçûk û em ê li we vegerin. Niha jî bira careke din puanên me bên ser ekranê. Ez dibêjim tîma Şehîd Şepal 1300 puan li dest xistiye li hemberî tîma Şehîd Dînîz ku tenê 700 puan bi dest xistiye. Em ji wer dibêjin pîroz bin kerem kin vê de. Hêlma û dayika xwe xelata bernameyê bi dest xistin. Kerem bik Hêlma. Kerem bik mamosta Siltanê. Ev kerta bernameyê ye. Navnîşana terzînxaneyê li ser e, hejmara wî jî li ser e û nê serdana wî bikin. Her kes ji we cil û bergekî kurdî li gorî bejna xwe tefsîl bike. Kerem bik wê de. Spas. Em ji war bêjin pîroz be. Destê wan sivik bûn, bersivê xwe jî rast dan. Kînda dawiyê de ji bo bernameyê tu çilo çi dibîne, çawa derbas bû, tu çi dibêje? Yanî rastî jî spas dikin ji bo kanala Rojava. Yani hem moral, hem weke lîstok, hem wekî zanist jî rastî jî navê wê şan û zan li ser e. Em spasiya wê dikin û rastî jî me hevalê xwe jî nas kirin hem ew rehe bû yani kî berî kî ew bikî. Û yanî wext em pê nehisiyan zû derbas bû saeta we xweş. Sax be. Spas bo mêvandariya te Kînda. Ku te wextê xwe ji me re veqetan. Cudî? Ez jî gelekî spas dikim bi rastî wek hevala Kînda got jî ez ser lê zêde nakim. Gelekî kêfxweş bûn. Ji xwe me moral jî girt. Hinek malûmatê jî me nas nekirin me lê zêde kirin. Saet xweş Cudî. Spas bo hatina we. Hêlma pîroz be. Xweş bû. Erê em gelkî kêfxweş bûn li vê dekê ku îro em hatin pêşwaziya we we em anîn vê dekê. Ez gelekî kêfxweş bûm ku îro hatime. Tu dayika xwe bi hev re hestekî çawa li ba we çêbû ku hûn hemû bi hev re serketin? Baş bû zanyariya we jî zêde bûn. Destê te jî sivik bû bi rastî. Jêhatî. Jî. Baş e. Spas. Spas. Sultanê. Ez jî gelek spasiya we dikim û ez gelekî kêfxweş im. Heval min nû jî ji xwe re dîtin û min hûn jî dîtin. Xweş bû bernameyekî gelekî xweş bû. Gelek spas. Spas ji bo we gişa jî. Sax bi Rabbî. Bînerên bernameya Şanûzan li vir tîma Şehîd Şepal ku ji Hêlma û dayika Siltana pêk hat bi ser keftin. Em spasiya tîma Şehîd Denîz ku Cûdî û Kîndan e ew jî dema xwe ji me re veqetandine û bûne mêvanên me. Em jî xatirê xwe ji we dixwazin. Kesê ku li me temaşe dike û dixwaze bibe pêşbazek ji pêşbazên bernameya Şanûzan dikare diga hejmara me de ku li ser malpera me ya Facebookê tê belavkirin. Yan jî kesê ku bixwaze qeyd bike 0934 620 173 li me bigere, navê xwe qeyd bike, bibe pêşbazek ji pêşbazên bernameya Şanûzan. Heta heftiyeke din bi pirsên din, bi pêşbazên din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.